Leyla dema te xweş be. Dîmenê gote şevê din ji me re şandibûn rê kiribûn me niha derxist ser ekranê bi rastî jî stranên gelekî balkêş yên pêkhateya ereb li wê de tê gotin. Her wiha dîlanên wa em dikarin bêjin di nobeta bendavê de êdî pêkhateya ereb jî cihekî xwe ya esasî digire. Niha rewşa herî dawî ji bendavê ji me re ragihîne û her wiha berxwedana gel jî ji temaşevanan ragihîne. Belê dem baş ji bo we jî ji ev bû zêdetirî sê meh in ku dewleta Tirk a dagirker derdora bendava Tişrînê bi awayekî hovane topbaran û bombebaran dike. Tava kîliyan jî tevgerekî pir zêde yê balafirên bê mirovî dewleta Tirk a dagirker li ser ezmanê bendava Tişrînê û derdora wê jî hene. Disa jî duho di derengiya şevê de balafirên şer yê girêdayî dewleta Tirk a dagirker Meseknên xebatkarên bendavê bombebaran kir. Di encamê de zirarekî pir mezin gihîşte meseknê xebatkaran. Li kêlek wê jî çeteyên dewleta Tirk a dagirker hewl dan ku êrîşê nuqteyên şervanên Qesedê bikin û şervanên Yekîniya Parastina Jin YPJ'ê bikin. Lê şervanên Qesedê û YPJ'ê bê bersîv neman darbeyên giran li çeteyên dagirkeriyê xistin. Di encamê de du çetan hatin kuştin û hejmarek ji çetan jî birîndar bû. Li kêlek wê yekîniyên Şehîd Harûn bi riyan balafirên ku bi navê civakî bi navê Brûsk hatiye naskirin, darbeyên pir xurt li dagirkeran dan. Di encamê de jî erebeyên wan hatin rûxandin. Li kêlek wê kombûna çetan hat hedefgirtin. Bêguman hejmarek ji çetan hatin kuştin, hejmarek ji wan jî birîndar bûn. Disa li kêlek wê jî ta va kîliyan jî tevgerekî pir zêde yê balafiran heye lê ruxmî vê yekê jî ruxmî hemî êrîşên ku li derdora bendavê pêk tên, ruxmî ku bi riya balafirê şer, balafirên bê mirov, balafirên xwekuj, bi riya çekên giran ji hawin û obîsan jî her tim derdora bendava Tişrîneyê tê topbarankirin û bombebarankirin. Ruxmî ku gelek caran li ser bedena bendavê bi xwe komkujî rû dane, Lê ev yek jî nebû asteng ku gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê her carê gelên çend bajara berê xwe bidin bendava Tişrînê de ku ew jî cihê xwe di nav vê berxwedaniyê de bigirin. Îro jî gelên Reqa, Tebqa, Dêr Zor ji pêkhateyên Kurd û Erebên xwe berê xwe dane bendava Tişrînê. Ev bû çend roj in li vê derê nobeta parastina bendava Tişrînê digirin. Li kêlek wê jî bi coşekî mezin, bi moralekî mezin wekî ku we dîmena de jî dît, Bi rastî jî yanî heya kesên dengxweş yê ku di nav civakê de yan jî bi şiklê normal yanî belkî nikare strana bêje, cesaret nagire ku dengê xwe de strana bêje lê li vê derê bi rastî cesaret digire ku her kes dengê wî jî guhdar bike. Yanî diho kesên ku tu carî stran negotine dengxweş in jî lê tu carî cesaret negirtibûn ku pêşiya her kesî strana bêjin. Diho şevî dîn her kesî dixwest ku Tevlî vê moralê bibe, tevlî vê coşê bibe, her kes bi rengê xwe berxwedaniya xwe nîşan bide. Kesên dengxweş stranên pir cuda digotin. Gelek stranên kevn jî hene yê ku navê Tişrînê û berxwedana Tişrînê dixistin nav de û nû de ev stran nûjen dikirin. Yanî em dikarin bêjin bi giştî rast e ku êrîş berdewam dike. Êrîş biriyan çekên giran e, biriya balafiran e lê li kêlek wê jî berxwedaniya gel berdewam dike. Îro gel yanî du meh li dû xwe hiştin. Îro 67 roj ji berxwedaniyê, 67 roj bê navber ji coş û moralekî mezin ruxmî hemî êrîşan her car gel berê xwe dide bendava Tişrîneyê ku îro bi navê Berdava Berxwedaniyê hatiye naskirin. Li vê derê heştê Adarê hatibû pîrozkirin. Îro nobetdarên li vê derê. Grûpê ku car bi car tên her tim ji bo Newrozê tiştekî bi xwe re tînin da ku heya roja Newroza 2025 a bikaribin bi awayekî xweş, bi awayekî pir cuda li ser bendava Tişrînê Newroza xwe pîroz bikin. Çawa ku heştê Adarê bi coşekî mezin, bi heyecanekî pir mezin hat pîrozkirin, îro hezretiyên ji bo Newrozê tên kirin. Li vê derê di nav 24 saetan de çalakî hene, nav 24 saetan de her tim coşek û moralekî pir mezin heye. Her carê ku dengê lêdanê zêdetir dibe li ser bendava Tişrînê derdora bendavê, her ku diçe dengê slogana zêdetir dibe. Li vê derê gelê ku berê xwe daye vir ji bo parastina vê bendavê wê yekê tekez dikin ku wê tu carî dev ji vê bendavê bernedin heya dawiyê wê parastina bendavê bikin wê tu carî nehêlin ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê gavekê pêş de werin yan jî vê bendavê dagir bikin. Belê nûçegana me Leyla Ebdê gelekî spas li ser parvekirina van agahiyên dawî ji bendava berxwedanê bendava Tişrînê got bawekê zindî ji bendavê bi xwe li gel me hazir bû gelekî spas.